Hêvî min Emîne Yasîn e, ez diya şehîd Çiya me, xwişka şehîd Birayîm im, ez xwişka Gêrîla me. Hîro em derketine qadan û kolanan e ji bo Rêber Apo, ji bo azadiya wî. Em e îşalê jî em dibin, em ê tim her tim slogana bavêjin û em heta wî rêzgar dikin û azad dikin. Ji ber vê yekê jî ku heta nuqtek xûn di canê me dayîka de hebe, em ê şopdarê serokê xwe bin. Û îşala jî serkeftin a me Kurdan e û her bijî Serok Apo û bijî Kurdî Kurdistan û berxwedanê Îmralê jî em dibêjin ji vir de silavê me ye heta wê derê û îşala jî wê bi dawî bibe û azadî a Serok e, azadî ê Rêberê Kurd e û bijî Serok Apo. Em wek jin, em wek dayik Serok Apo riya ku ji me re şên kirî îşala em wê rê bernadin û me her tim û her tim pê de herin û dewam kin û serkeftin jî a me ye. Bi dilê dayikanî germ serkeftin a me ye û azadî jî ji bo Serok azadî azadî bimrê xiyanet. Bê Serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana gerîla! Berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana Îmralê! Silav, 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 hezar silav ji Îmralê re! Bê serok jiyan! Bê serok jiyan nabe! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Îmralê! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî berxwedana Îmralê! Bijî berxwedana gerîla! Bê serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Îmralê! Şehîd rojin pêşerojin sax in di dilê me de tu carî namirin. Şehîd namire! Wele li jor şehîd namire! Romat û qehreman di serî de ev çalakiya we pîroz em ji dil de silav dikin. Têkoşîn û berxwedana we ji dil de jê re serkeftinê dixwazin. Wekî hûn dizanin gelê me bi rûmet bi 243 meh derbas dibûn agahiyekî li ser rêberê mirovahiyê. Rêbertiyê û azadiya Rêber Apo nehatibû girtin. Lê ji encama têkoşîn û berxwedana wa yê ku bi rastî berxwedanekî bi rûmet, heman demê bi berxwedana Girava Îmralê ya Rêber Apo ya ku dost û heval û hogirên gelê Kurd û gelên demokrat li bitirî 100 dewletî li ser piya bûn, di encama wê de gavên serkeftinê hatin avêtin û di bin wê encamê de jî ji endamên Parlamentera DEM Partî Birêz Ömer Ocalan hevdîtin bi Rêber Apo re çêkir. Gelê me qehreman welatparêz.